کردو هەگەر زانیناتەیە یەکێ نەژ شیرەت و سەر پێهاتیان پێهاتیێن دایکاتە بن. ئەس ناوێم me diya ciwan hat me naskirin. Ez ji dayîk bûyê pêncih û sisiya me 1953 ji Bakurê Kurdistanê. Min şûb kurmamê xwe kiriye li Rojavayê Kurdistanê di sala şêst û şeşa de. Ez dayîka şeş zaroka me. Di sala heftê û pênca de heta beriya 10 sala paytexta Sûrî bûm. Şamê bûm digel malxwe û zarokên xwe. Min di sala heftê û hefta de dest bi nivîsandina helbestê kir. Heta niha 14 berhemê me hene. Di navbera şeir û çêrok û şano û va tiştê dî de. Ez niha li Başûrê Kurdistanê dijîm, taybetî li Dihokê. Babê me û mamê me wa bi Kurdî dinivîse. Beriya her tiştî ev qencî ev min nedijî vedgerê ji war e. Yani dema me ûl dixwend, me di medresa ûlî de li ber destê bavê xwe û li hinek tekiyê dî de ku min dixwend ez jî feqeh bûm. Di wê çaxê de heta ûla İslamî bavê me bi kurmancî ders didane feqehên xwe. Her wiha ez jî ji babê xwe fêr bûm ku ez Kurdî binivîsênim. Çima me israr kir ku ji Kurdî pêve ez nenivîsênim. Ji ber ku pirtûkxana Kurdî daîmen min didî telewaze. Daîmen min dî kes xwe lê nake xwedî. Her kes berê xwe yan dide Erebî yan Tirkî yan Farsî. Bi rastî min ji aliyê civakê de çi asteng nedîtin. Tik kesî rêl min negirt. Civaka Kurdî ji kes û karê me, ji rojnamevaniya Kurdî, ji hola siyasîya Kurdî hemîya jî rêz li min û nivîsandinê min û bîrûbûçûnê min dikirin. Lê astengiyê ku min dîtîn weke hemî nivîskarên Kurda li her perçê Kurdistanê astengiyên rejîmê bûn. Hemî jî sedemê wê ku mirov dikare bi rêve bibe vî ne. Vî nava kara ye, hejêkirin û bawerî ye. Tenê bawerî dihê lê mirov gelek tiştê mezin dinyayê de bi hev re bike. Ev tiştê ku min dikirin hemî jî baweriya min bo hebû. Lê beriya her tiştî jî dayîk bûn. Peyama min a yekemîn di dinyayê de beriya veqa tiştê ku min gotî dayîk bûn bû. Min nedixwest ku tiştekî ser hesaba zarokê xwe bikim. Beriya her tiştî min ew zarok didane ber çavê xwe perwerdawa, paşê tiştê dî hemî bi dûvê de dihatin. Îro bûneya bîranîna cejna jinê ya navnetewî ye. Heştê meha Adarê ku ez jî pîrozbahiyê li tevahiyê jinên dinyayê dikim, taybetî li jinên Kurda, taybetî jî li dayikên şehîda destê wan maç dikim ku em hemî qerzdarê wan ne, em hemî deyndarê wan ne. Bi xêra wa û zarokê wa û zarokê ku wa xudan kirîn û berevanî ji vî welatî kirîn û heta vê saeta em tê de jî her berevanin bi xêra wa em serbest dijîn. Carekî dî cejna wa pîroz dikim, destê wan maçî dikim. Xêr û xweşiyê ji wa re dixwazim. Lê bi mixabinî min divê ez bêjim di vê cejnê de ku heta vê saeta em tê de em di sala 2022 de ne hê jî jin têne kuştin. Li welatê me nêçîra ajala qedexe ye. Lê nêçîra jina hêşta berdewam e.